Ji dema ku PYD desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye û berdewam pîlan û ecendayên welatên dagîrkerên Kurdistanê cih bi cih dike. Pîlana herî metirsîdar li ser Rojavayê Kurdistanê ji bilî guhertina demografiya deverên Kurdî, guhertina sîstemê xwendinê bû. Di berdewamiya cih bi cih kirina pîlanên welatên dagîrkerên Kurdistanê de PYD dest bi guhertin û jinavbirina sîstemê xwendinê kir û rêbazên xwe yên îdeolojîkirî bi ser nifşên Rojavayê Kurdistanê de sepandin. Ev çend bû cihê nerazîbûnê li cem tevaya xelkê Rojavayê Kurdistanê ji ber rêbazên PYD yên xwendinê perwerdekirina nifşekî ye ji bo cihbicihkirina pîlanên Qendîl. Berdewam li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê PYD biryarên hovane li dijî xwendinê derdike. Astengiyan li pêşiya destpêkirina xwendinê dirust dike. Bi zorê berê şagirtên Kurd dide dibistanên xwe yên îdeolojîkirî bi siyaset û meremên PYD'ê. Çalakvanên sivîl dibêjin eger PYD di siyaseta xwe de berdewam be û rewşa xwendinê bi vî awayî berdewam bike, metirsiyeke mezin li ser Rojavayê Kurdistanê heye ku ji xelkê xwe yê resen vale bibe. Ji ber Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşeroja zarokên xwe berê xwe didine welatên herêmî û Ewropa. Her wiha çalakvan dibêjin berdewam li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê şepêla derbideriyê û penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê dike. Li gorî ku akademînas tekez dikin di pêşerojê de nifşekî dûr ji zanistê wê li Rojavayê Kurdistanê durist bibe. Di dema 15 salên bê de pizîşk, endezyar û mamosta û rewşenbîr li Rojavayê Kurdistanê nayêne dîtin.